Narin Gürani. Kê kuşt, çima kuşt û çawa kuşt. Dema Narin Güran 21 Tebaka 2024 da wenda bibû jî zarok bû. 18 roj piştî wendabûna xwe dema cenazê wî hatibû dîtin jî ew zarok bû. Vaye 2 sal di ser qetilkirina wê re derbas bû. Lê ew her sê pirs hêjî bêbersivin. Nevzo kuşt, başka tık ne kuşt. Katil evun. Ev malbata wî gedê wî zanin, başka tık ne zanin. Aile min arayû nexweş bû. Apêm yek jêr xebera da û vî pere meselesî hebû û mehek darê de çû vî olayê bû. والله از عدالتê dixwazim, ez rehm û şefaqetê dixwazim, biravê zilmê serqîzka min rakin. Ser wê û kurê wê û ailê tevî rakin. Em adalet dixwazin. Gerçek adalet dixwazin. Sebebê çi aila min hefsê de ye? Sebebê çi? Xwedê neyle. Sebebê çi di hefsê de min? Tu tiştekî vî aileyî tun ne? Narin için adalet! Malbat dibêjin ku jerê Narin Güranê ne min ji ber wî jî ew û parêzer pêk ve daxwazina jinûva dîtina doza Narin Güranê dikin. Narin için adalet! Narin için adalet! Narin için adalet! Narin için adalet! Narin dosyasında cevapsız bırakılan sorular ve verilen kararın temel hukuk ilkelerine aykırı olması sebebiyle yeniden yargılanma talebimiz var. Ji ber di dosya Narînê de pirsên bêbersiv hene, ji ber biryar hatiye dayîn ya dadgehê, ji prensîbên bingehîn ên hiqûqê dûrin, em daxwaza jinûva darizandinê dikin. Ji ber zexta civakê, biryareke zû û şaş hatiye dayîn. Em dibêjin ev biryara dadgehê rastiyê ve nabêje. Ji ber wê em dibêjin dosya Narin Guran divê bigiştî ji destpêkê ve were lêkolînkirin û rastî eşkere bibe. En son okul kamerasında benim kızım burada gözükmüştür. Allah onun hakkını bırakmasın. Amin. Allah onun hakkını bırakmasın.